Meha Remezanê xêrên cûrewcûr têne kirin û bi taybet li ser xêzanên kêmderamet û bêkar. Gropekê xwebexiş li Mosilê rojane radibin Dirustkirina zêdetirî 120 neferên xwarinê bo malbatên hejar li Mosila kevin. Beriya bangê mexreb xwarin tête belavkirin û ev xwarine ji gelek coran pêk hatiye. Helbet xelkê Mosila kevin rolê gropên xwebexiş bi rolekê baş li qelem den û dibêjin di meha Remezanê de hikûmet çi harîkariya xêzanên kêmderamet naketin. Her çende di evê mehê de xerciyên her malbateka bisulman gelek zêdetir lê dihên ji mehên dî. Li destpêkê Remezan li me û hewe pîroz bit. Rolê grûpên xwebexş li bajêrê Mosil roleka gelekî baş û karîger e. Em spasiya wan dikîn. Ew li meha Remezanê gelek mandî dibin û herwesa ji berî Remezanê jî gelek kar kiribûn. Bi rastî grûpên karîger in. Em spasiya wan dikin. Ewa hindî şiyane hebin alîkariya xelkê dikin. Her wisa em daxwazê ji kesên xêrxwaz dikin xêrê bikin di vê mehê de. Da ev mehe li ser xelkê derbas bit. Hindek malbata xwarina fitarê di malê wan de nînin. Derbarê aliyê rastê Mûsilê ez daxwazê ji gişt xelkê xêrxwaz dikim alîkariya aliyê rastê Mûsilê bikin. Ji ber ku ev devere wêran bûye û pêdivî bi alîkariyan heye. Em niha di meha Remezanê de ne, ev meha meha xêran e. Seroka evî gropê xwebexiş wesa bo Dengê Emerîka diyar diketin ku ev remezane gelek cêwaztir e ji remezanên borî, ji ber ku bihayê dolarî gelek berz bûye beramber dînarê Iraqî, her wesa derfetên karî gelek kêm bûyne li Mosilê û rêja hejariyê gelek zor bûye. Lewma me dest bi hewa belavkirina xarina fitaran kiriye heta dawiya meha Remezanê. Em xwarina fitarê li ser xêzanên kêmderamet û bêsemiyan belav dikeyn. Ji ber ku bihayê kerestên xwarinê gelek berz bûyne li Mosilê. Her wisa derfetên karî jî nînin bo gencên evê deverê. Ev rû ev harîkariya ji layê kesên xêrxwaz li bajêrê Mosilê hatine dan. Harîkariya lênangeh û grûpên xwebexş û çalakvanên civakê medenî kiriye da ku em ji layê xwe ve xwarina fitarê li ser malbatên hejar belav bikeyn. Di meha Remezanê de pêdawîstiyên her xêzaneka bisulman gelek pitir lê tên û bi taybet li ser kerestên xwarinê. Nexwastme eger xêzan ya kêmderamet bîtin, di vê mehê de gelek pêdivî bi harîkariyan bîtin. Lewma li Mosilê ne bi tenê ev grop e, belko bi dehan gropên dî karê xêrxwaziyê dikin. Kawa Umer Dengê Emrîka. Mosil.